Qonaxa yekemîn ya sala xwendinê ber bi dawiyê ve diçe û mamoste dest bi nirxandina xwendekaran ya dawiyê dikin. Li Kantona Reqa xwendekar ezmûnên xwe yên dawiya werzê yekemîn ê sala xwendinê ya 2023 û 2024 an pêşkêş dikin. Mamosteyên Reqa xwendekaran li gorî sîstema nû ya perwerdeyê dinirxînin. Li gorî pergala perwerdeyê ya Rêveberiya Xweser, xwendekar bi awayekî rojane li ser xalên weke rêbaz, danûstandin, xwendin, zîrekî û beşdariya wan ya di nava refê de têne nirxandin. Piştî ku xwendekar li ser tevahî xalan têne nirxandin, encama wan a dawiyê derdikeve û asta serkeftin an jî binkeftinê diyar dibe. Pergala nirxandina xwendekaran ya li herêma Rêveberiya Xweser weke ezmûna pêşîn a li Rojhilata Navîn tê naskirin. Nirxandina dawiya sala xwendinê li gorî berjewendiyên xwendekaran e. Xwendekar ji hemû aliyên weke rêbaz, danûstandin, xwendin, zîrekî û beşdariya xwe ya di nava refê de tê nirxandin. Xwendekar li gorî qonaxan tê nirxandin. Weke mînak eger di derfeta yekem de pileyên pêwîst bi dest nexistin, şansê duyem û sêyem jî ji bo wan tê pêşkêşkirin. Bi rêya vê nirxandinê xwendekar hawirdora xwe nas dike û dibistana xwe ji xirabûnê jî diparêze.